Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe wê xwe rû pendên kurmancî bin, helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan pendan. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Li tilê wî ket yan li zikê wî ket wateya wê çi ye? Pê êşiya. Lê giran hat. Pê nerehet bû. Yeke din. Xebersar e. Filan keso xebersar e. Çima? Gotinê nebaş ji devê wî derdikevin. Mirov bi gotinên xwe diêşîne. Yeke din. Xêr û xweşî li te barî, kevir li min barîn. Dibêjin xêr û xweşî li te barîn, kevir li min barîn. Çilo? Tişta hat serê min bila neyê serê ti kesî. Tiştek nema go nanîn serê min. Yeke din. Avêt ber. Yek jê kîr dibêje filan keso avêt ber. Wateya wê sergirtî jê re got. Xwest niyeta wî nas bike. Pir xwest bidiyê ji bo ku jê bigire. Yeke din. Tiştek di bin de heye. Filan keso yan filan kesê tiştek di bin de heye. Çima wilo dibêjin? Hinek tiştên ku her kes nizanibe ew dizane. Yeke din. Avêtin ber hev. Gelek rûniştîne û avêtin ber hev. Çilo? Ji hev pirsîn, ji hev re gotin. Yeke din. Zaroka mamik avêtin ber hev. Em dibêjin di civatê de zaroka mamik avêtin ber hev. Wateya wê, her ku yekî stranek digot, yê din jî yek digot. Yeke din. Ketin binê darê. Dibêjin ketin binê darê. Wateya wê, dema demek dirêj di ser stranbêja re Dire wilo dibêjin. Dema ku gelekî strana dibêjin û dem dirêj dibe wilo dibêjin. Yeke din. Ava bi binik e. Dibêjin ava bi binik e. Wateya wê çi ye? Tiştên wî bi dizî ne. Tiştên xwe ji ti kesî re nabêj. Yeke din. Davêje hundirê xwe. Filan keso yan filan kesê davêje hundirê xwe. Wateya wê çi ye? Derdê xwe vedişêre. Ji ti kesî re nabêj. Yeke din. Di zikê xwe de axivî. Filan keso di zikê xwe de axivî. Wateya wê çi ye? Bi awayekî eşkere negot. Eşkere nekir. Di dilê xwe de got, Nîvco got, di devê xwe de axivî. Hew. Yeke din. Agir berda konê xwe. Filan keso agir berda konê xwe. Çilo? Tişt jê re nexem in, xemsar e. Yanî pê re ferq nake. Yeke din. Agir berdide kayê, xwe dide ber bayê. Filan keso agir berdide kayê û xwe dide ber bayê. Wateya wê mirovekî xemsar e. Tişt jê re ne derd in. Yeke din. Agir pêkeve bi xwe nahise. Yek heye ku agir jî pêkeve bi xwe nahise. Ev kî ye? Tişt jê re ne giring in. Ho kiriye û ho xwariye. Em ê herin weşana zendî bê çi name ji me re hatine. Cîhan Xelîl, Dibê êvar baş. Spas mamoste Cîhan. Hûn bi xêr hatin. Spas. Gelek nav jî danîne. Saeta te xweş mamoste Cîhan. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Avêt pişt guhê xwe. Filan keso yan filan kesê ew tişt avêt pişt guhê xwe. Wateya wê çi ye? Jê re nexem bû lê nebû xwedî. Sereser kir. Yeke din. Bi aqilê xwe kêf kiriye. Filan keso bi aqilê xwe kêf kiriye. Çima? Xema tiştekî naxwe. Xema tiştekî naxwe. Yeke din. Em li ser piştê hiştin. Yekî em li ser piştê hiştin. Çima? Em di nav pirsgirêkan de hiştin. Dev ji me berda. Yeke din. Dibê Ettehiyato çawa lê hato? Ettehiyato çawa lê hato? Çi rewlo dibêje? Bê me amadekariyê, bê amadekariyê. Çawa rast were, çawa lê were. Hema çilo çêdibe? Yeke din. Garan hat zeviyê, jina gavên nû bezî teşiyê. Dema ku garan hat zeviyê, nih jina gavên bezî teşiyê. Kengî mero wilo dibêje. Destpêkê giringî neda karê xwe. Heta karekî din derket nû pê ve çû. Yeke din. Ji mêmê we ye sala par e. Ji mêmê we ye sala par e. Wateya wê, ew dem derbas bûye. Tişt weke xwe namîne. Tişta te dîtî niha ne wisa ye. Yeke din. Ji serê xwe avêt. Filan keso ji serê xwe avêt. Kengî em wilo dibêjin. Guh nedayê. Xemsarî kir. Giring nedît. Yeke din. Ketiye xewa mirinê. Filan keso yan filan kesê ketiye xewa mirinê. Çima em wilo jêr dibêjin? Haya wî ji tiştekî nîne. Yan haya wê ji tiştekî nîne. Ketiye guhê ga. Yeke din. Kêçek dev li guhê wî nake. Dibê filan keso kêçek dev li guhê wî nake. Kengî em jê re wilo dibêjin. Dema ku xema tiştekî naxwe. Mereqa tiştekî nake. Yeke din. Nanê şikeva ye. Filan keso wek nanê şikeva ye. Wateya wê bêked e. Baş li ser tişta nasekine. Sereser dike. Guhê xwe baş nade tiştan. Em ê cardî herin weşana zindî û bêçina me ji me re hatin. Cîhan maşallah maşallah maşallah. Cîhan Xelîl gelek nav danîne. Rêber Etê êvar baş spas Rêberê delal. Nîroz Hesen êvar baş spas. Cîhan Xelîl her bijî mamoste dest û destê te serkeftin. Peyvên te li dinê bin. Ebû Samiya dibê ilma yistehî mkeyif. Wilo ye. Cîhan dibêje ê go fedî neke kêf kiriye. Ew jî wilo ye. Dibê bi xêr hatî. Yis'ed mesak bi kul xêr. Ebû Samiye dibê cîhan kevirê giran e. Spas ji we re. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Dibê ne bi min e û ne bi te ye. Ne bi min e û ne bi te ye. Kengî em vêna dibêjin. Ne li xema wî ye. Xema tiştekî naxwe. Tiştek jê re ne derd e. Mirtah e. Yeke din, qet xwînê ji xwe bernade. Dibê filan keso qet xwînê ji xwe bernade. Çima em wilo dibêjin? Dibê çawa go ne wî kiribe. Çawa go ne sûcdar be. Çawa ku ne ji wî re hatibe gotin. Yeke din. Reşke dilê xwedî xweşke. Dibê reşke dilê xwedî xweşke. Çima wilo dibêje ew kengî? Baş nehatiye çêkirin. Şuxlê wî baş nehatiye çêkirin. Seresere hatiye çêkirin. Ji stûyê xwe kiriye. Hema xwe jê xelas kiriye. Yeke din. Siûda gur di şivanê pîs de ye. Wilo ye. Dibê siûda gur di şivanê pîs de ye. Wateya wê, kesên dilê wan xirab ji kesên sist û xemsar sûdê digirin. Yeke din, xweşmêran mêr dikuştin, qelsmêran ûr û rovî dişûştin. Dibê xweşmêran mêr dikuştin û qelsmêran ûr û rovî dişûştin. Wateya wê, Em bi çi mijûl in, ew bi çi mijûl e. Em li ser tiştê giring dipeyivin, ew behsa tiştê bêwate dike. Me her dem diqeherîne. Yeke din. Bi nanê xwe lîst. Filan keso bi nanê xwe lîst. Wateya wê. Bi destê xwe karê xwe xerab kir. Xeşîmî kir. Tiştên şaş kirin. Yeke din. Bi zimanê xwe lîst. Filankeso yan filankesê bi zimanê xwe lîst. Wateya wê, Gotinê ne di cih de gotin. Xwe bi xwe giliyê xwe kir. Yeke din. Gora xwe bi destê xwe kola. Filankeso gora xwe bi destê xwe kola. Wateya wê, deriyê xwe kilît kir, girt. Bi destê xwe zerer da xwe. Yeke din. Kevir li çoga xwe xist. Filankeso kevir li çoga xwe xist. Wateya wê, bê ku ferq bike bi kiryar gotina wî zerer dayê. Yeke din. Lingê xwe lê da. Filankeso lingê xwe lê da. Kengî em wilo dibêjin? Qismeta xwe ji destê xwe revand. Şans hatibû ber destê wî lê sûd jê negirt. Yeke din. Bila meznayî li cem te be. Mirov ji yekî re dibêje bila meznayî li cem te be. Kengî mero jê re wilo dibêje, Tu weke wî neke, xwe nek wek wî, bila qencî ji cem te be. Bi vê pendê em gihan dawiya pendên xwe. Em gelekî spasiya guhdar û bînerên xwe dikin û spasiya hevkarên xwe ser weşana zendî û ser kontrolê mamoste Şêrîn Misewer û mamoste Merwan Ehmed. Heya xelekeke din û bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.